Rewşa ku em tê de rewşa man û nemanê ye. Pêvajoyekî bi vî rengî. Em nikarin xwe bixapînin em bêjin em ê jî wekî alemê nizanim tenê bi diplomasiyê em ê pirsgirêkê xwe çareser bikin. Em ê pirsgirêka Kurd, pirsgirêka demokrasiyê li Sûriyê em ê çareser bikin. Mixabin yani. Îro bi her awahî dixwazin ku me bêdeng bikin û me ji holê rakin. Destdanîna ser çavkaniya enerjiyê çi ye? Ji me dibêjin ki wê nanê we destê me de bi. Wê ava we destê me de bi. Kînga me xwest em ê bidin we, kînga me nexwest em nadin we. Em çav vê qebûl bikin. Yani Ermanca wan, Kobaniyê jî, Cezîreyê jî, Reqayê, Tabqayê, her derê yani. Ew dixwazin Sûrî hemû wê dagir bikin. Ama di serî de dixwazin alanê me hedef bikin. Wê çaxê em gerekî bêguman vê berxwedaniyê em mecbûrin berdewam bikin yani. û em mecbûrin bedela bidin berçav. Birastî yani eger em dixwazin mafê xwe di destûra Sûrî di ya pêşerojê de em misoger bikin, pir girîng û ku em vê berxwedaniyê berdewam bikin.